Tu yî hemû tiştê min, lê niha li cem min nînî. Wek ronahiye ku ji çavên min dûr ket. Min got tu dê her dem li cem min bimînî. Lê niha tenê bîranîna te li min maye. Tu jî hîn di dilê min de wek berê yî. Lê rêyên me bi bêdengî ji hev dûr ketin. Min jî dixwest li cem te bim, lê nebû. Lê niha tenê hêsir li ser çavên min mane. Di dengê te de aramiya min hebû. Di çavên te de xewna min dijî. Niha her tişt bê te bê wate ye. Ji ber ku tu bûyî ruhê hemû rojên min. Di nav gotinên te de min aramî didît. Di dilê te de cihê min hebû. Lê qeder me ji hev cuda nivîsand û niha her yek bi birîna xwe dimîne. Tu yî hemû tiştê min, lê em dûr ketin. Em bûn stranek ku niha bi hêsiran tê gotin. Ger ev evîn tune be, ev cihan tarî dibe. Çimkî em bûn hemû tiştê hev. Min di nav şevan de navê te bang kir. Belkî dengek ji te vegere cem min. Lê bêdengî bersiva min da her car. Û dilê min di nav hêviyan de şikest. Min jî di şevan de te ji bîr nekir. Belkî rojekê dengê te vegere. Lê dem derbas bûn û rê dirêj bû. Û ez bi dilekî xemgîn mam li vir. Tu yî hemû tiştê min, lê em dûr ketin. Em bûn stranek ku niha bi hêsiran tê gotin. Ger ev evîn tune be, ev cihan tarî dibe. Çimkî em bûn hemû tiştê hev. Niha ez dizanim ku tu nayê vegerî, lê dil bi fermana aqil namîne. Her çiqas jî tu ji min dûr ketî, hîn jî li hundirê min cihê te heye. Niha ez jî dizanim ku vegera me tune ye. Lê evîn bi fermana aqil qediya nabe. Her çiqas jî em ji hev dûr ketin, hîn jî navê te di hundirê min de ye. Tu yî hemû tiştê min, lê niha ev hemû tişt bêştê bîranî. Em ne li cem hev in, lê ji dil derneketin. Û em hîn navê hev bi.